Xeyş ku Quran di vê meha ha de nazil bûye, di vê meha di vê meha ha de Leyletul Qedr heye. Di vê Leyletul Esil ev şev jî deyera vê şevê jî dîsa ji Quranê hatiye iqtîbas kirin. Em meyzênin serê suretê serê suretê Qedr de Xwe Teala dibê Inna enzelnahu fî leyletil Qedr. Ya Muhammed me ev Qur'ana ha bi darbekî şiyandiye Beytul Izze asîmanê ewel leylet şevekî ku qedrê li ba Xwedê zehf. Di ayeta serê suretekî dî de inna enzelna fî leyletil mubareke me ev Qur'an şiyandiye di şevekî mubarek de. Yani demekî ew şeva ku Qur'an tê de ji asîmana ji arş ji lewhul mehfûzê hatiye Beytul Izze asîmanê ewel ew şev ba Xwedê zehf azîz e. Zehf mubarek e ji bo wî qasî mirov meyzênê Rabbê Izzetê vê şevê meznatiya wî ji me re didê nîşandan. Wa ma edrake ma leyletul qedr. Ya Muhammed tu nizanî ka çiqa ev şev mezin e, em ê ji te re bêjin, Leyletul Qedrî xeyrû min elfî şehr. Ev şeva şeva qedrê, ew şeva bi qîmet ba Xwedê ji hezar mehê ku bê Leyletul Qedr in xêrtir in. Demek ki emelê emelekî baş di wê şevê de Beramberê beramberê emelekî başî di hezar mehî komrol dewamî bikê de. Heta gava îrada Xwedê hebê zehftir e jî. Ev xêra ku Xwedê didê ummeta Muhammed vê şevê de esil umrek e. Mirov meyzênê hezar meh wextê ku mirov Duwazdeha ew dikê teqsîm dikê nêzîkê 80 û hinek sal emrekî tam emir bereketa emrekî salih xwe Teala di wê şevê de mirov wekî ku emrekî dirêjî salih mirov derbas kiribê di wê şevê de yeter kî mirov wê şevê değerlendirmiş bike. Îdî Peyamber sallallahu aleyhi ve sellem ji bo wê şevê bi dest mêxî eşrê ewaxirê meha Ramadanê dikete îtîkafê de. Heta mala Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û camî qulê hev bûn. Derîk ji mala Eyşe diçû camiyê, digel wî qasî jî nedihate wê mala xwe jî camiyê de dima. Wextê carna îhtîyac çêbûye ku riha mubarek, pora mubarek xwestiye ku bişoyê, serê xwe dirêjî hicra diya me Fatîme Eyşe dikir, serê wî şûşt, paqij dikir, duhn dikir û pêxember govda wî li camiyê dihişt ji bo wî xatirê ku îtîkafa wî temam bê. Gaye ku ka wê şevê bi dest nayêxê. Ji bo wê qasî gereke mirov zehf li vê şevê bigerê û di eşrê ewaxir de li mirov fazla sîle lê bigerê, di eşrê ewaxir de jî va şevê kit de mirov lê bigerê û mirov îlleh wê şevê bi dest bêxê. Dewe ku mirov umrekî umrekî ku nêzîkî 80 û kusûr sal ji xwe re erdebkî bi hemî bi amelê salih derbas bûye. Xej wî jî di meha Ramadanê de piştî ku meha Ramadanê xilas dibe malûma îd tê. Heqê mirovê îdê jî heye şev sa mehekî bi îbadet mirov derbas kiriye. Rabbê Izzetê dibe de îdî îda we ye ji xwe re kêf bikin heta rojiya tê de jî li ser mirov heram e ji xwe re xwarina xwe bixwin ji nimetê min faydelanmiş bibin û îde îda we îda we mirov di wê îdê de îdî ji ber xatir ku feqîr fuqara di wê îdê de ew jî heqê wa ye jî ku îd bikin neşixulin û ji xwe re kêf bikin Rabbê Izzetê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi emrê emrê pêxember daye pêxember bê xwe da tiştek nedikir sedeqa fitrê li ser her kesê bi rojî ser her kesî heta her misilmanî sedeqa fitrê lazim kirî ji bo xatirê ku wê rojê. însanê feqîr jî gerçekten pere destê wa de hebin ew jî bi wa perê ku Misliman bidine wa ji sedeqa fitrê ew jî kêfa xwe bikin ew jî îda xwe bikin ji bo qasî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje sewmu Ramadana muallaqun beyne semai wal ardi ve la yurfa'u illa bi zekatil fitr. Meha Ramadanê mirov rojiyayê digirê lakin nabeyna ard û asîmana sekiniye kengî mirov zekata fitrê da mirov rehm feqîr û fuqareyê xwe kir hingî Rebbê Îzzetê wê rojiya mirov qebûlî ba xwe dike îleyhî yes'adul kelîmut tayyib wel amelus salîhu yerfa'uh. Kelîmê Teyîb hemî dişine huzûra Rebbê Alemê, emelê salih xwe Teala distênê ba xwe. Demek ki meha Ramadanê tevî jî mirov bigirê dîse kêmasî kewî heye. Heta ku bi sedeqa fitrê mirov wê kêmasiya wî temam neke Rebbê Îzzetê rojiya mirov qebûlî ba xwe nake. Bi wê qasî gereke mirov zehf Hey ji zekata fitrê jî hebe û mirov bide misteheqê we û mirov hemdê Xwedê jî bike ku ev ruknê mezin ji me re muyeser kir, mirov rojiyayê girt, şevayî bi îbadet derbas kir. Dîsa em ê vê dua ku Weysel Qeren ji Îmam Umer re kiriye, em ê wê duayê ji xwe we teva re bikin. Got Îmam Umer ji Weysel Qeren re dibê ji me re dua bike. Ew jî dibê qey tu ji me re dua bike tu xelîfê Mislimanan î. Îmam Umer dibê ji me re dua bike cara paşî ku israr dikî bi qey pêxember ji te re gotiye dibê belê hingî dibê Xwe Teala te mecbûrî taat û îbadetê xwe bikî. Dibê Xwe Teala me tev de mecbûrî taat û îbadetê xwe bikî. Xwe Teala fê xewa xefletê ji ser çavê me Bavêjê ulfet û mehebet û uxuwetê di navbeyna misilmana de tesîs bike û ev meha Ramadanê bibe sebebê yekbûna misilmana û xilasiya misilmana ji va ji vê îşkence û ji vê rezaleta. Ve axiru dawana enelhamdulillahî rabbil alemîn.